Şeşê dûbeyî pêncê Qamişlo Bultelan Kurdî êvar baş. Pevçûnên demî li devera Til Hemîsê û kuştina serkirdeyekî DAIŞ'ê. Li Rojavayê Kobanê pevçûn û dezgeha xêrxwaziyê ya Barzanî 70 ton ard derbasî bajarê Kobanê dike. Li gundewarê Hemayê pevçûn û Artêşa Azad bajarokê Sermaniya kontrol dike. Çavkaniyekî meydanî ji herêmê gundewarê Til Hemîsê ragihand ku şeva borî di encama şer û pevçûnan de fermandar û serkirdeyê pêlebilind yê rêxistina DAIŞ'ê yê bi navê Ebû Decana hatiye kuştin. Ebû Decana El Mexrîbî berpirsê beşê ewlekariyê ye û yê zanyariyê ye di rêxistina DAIŞ'ê de ku ew bi Mexrîbî ye û ew bi navê xelkê de bi nav Qesab tê naskirin. Termê Ebû Decana El Mexrîbî bi armanca binaxkirinê bo goristana bajarokê El Şeddadê ye li başûrî bajarê Hesekê hatiye rêkirin. Her tê zanîn ku pevçûnên demî di navbera DAIŞ'ê û şervanên YPG'ê de rû didin û ta şeva borî jî pevçûn derketin holê. Li Kobanê li Eniya Rojava şer û pevçûn di navbera şervanên YPG û çeteyên DAIŞ'ê de rû dan û li gorî nûçegihanê me ku hejmarek çete hatin kuştin. Li gundê Zerkote ku girê Ebrê pevçûnên rû da û heta niha pevçûnên demî berdewam in û di encamê de hejmarek ji çeteyên DAIŞ'ê hatin kuştin. Li aliyekî din nûçegihanê me tekez kir ku çeteyên DAIŞ'ê hejmarek malbatên Kurd revandin. Cîgerê Serokê Dezgeha Mûse Ehmed yê Xêrxwaziya Barzanî ji çapemeniyê re got ku pêwîstiya xelkê Kobanê niha herî zêde bi ard heye. Ew jî daxwaza wan bi cîh tînin û 70 ton ard gihîştin xelkên Kobanê. Mûsa Ehmed berpirsê Komîteya Xêrxwaziya Barzanî her wiha diyar kir ku ew ê di berdewamî alîkariyê ji bo xelkê Kobanî pêşkêş bikin û ji xeynî ard ew ê pêdeviyên din yên rojane jî bigihînin xelkê. Li aliyekî din cîgerê Serokê Dezgeha Xêrxwaziyê ya Barazanî got ku ji bo nû avakirina Kobanê, dezgeha wan daxwaz dide ku bike bi pirrek ji navbera rêxistinên navdewletî de ku kar bike û bi vê mebestê jî ew niha du rêxistinên Amerîkî bi xwe re dibin Kobanê ji bo ku rewşa bajêr û xelkê ji nêzik ve bişopînin û li gorî wê bazaniyê ka ew çawa bi kar bikin ji bo Kobanê bidin alîkar. Konferansa ji nû avakirina Kobanî ya Kantona Cezîrê ku bi tevlîbûna 400 dilgeriyan ku bi tevlîbûna rayedarên Rêveberiya Xweseriya Demokratîk û nûnertiya piraniya sazî û dezgehên kantonê dest pê kir. Konferans bi rêkxistina rêxistinê dest pê dike û piştre axaftine vedikin ji aliyên Serokê Encûmena Rêvebir a Kantona Cezîrê Ekrem Hiso hatiye kirin. Hiso bal kişandiye ser çawaniya piştgiriya Kobanî û bal kişande ser girîngiya piştgiriyê bi Kobanî re. Konferans bi pêşkêşkirina sernivîsên Kobanî berdewam e. Li gorey raporekê Toreya Sûdî ya Mafê Mirovan heta niha bi sedema krîza Sûrî 463 medyakar li wî welatî hatine kuştin. Ji nav wan 399 ji aliyê hêzên rejîma Esed ve hatine kuştin û ji wan jî 28 di bin îşkenceyê de canê xwe ji dest dane. Her wiha 20 medyakar ji aliyê hêzên rikberiyê hatine kuştin, ji nav wan sê jin in. Ji aliyekî din ve Toreya Sûrî ya Mafê Mirovan tekez dike ku tewanên derheqên medyakaran de tenê kuştinê lê belê bi sedan hatine revandin û dîlgirtin jî û ameje bi wê yekê jî ku bi bêhtirî 1027 medyakar li Sûriyê hatine revandin yan jî hatine zindankirin, ji wan 868 ji aliyê hêzên rejîmê ve hatine revandin. Belê temaşevan hêja derbarê rewşa meydanî li Sûrî me ev rapor ji we re amade kiriye da ku em bi hev re temaşe bikin. Li gundewarê Şamê li Xûtaya Rojhilat îro di danê sibê de firokeyên rejîmê bajarokê Şeb'a bi gaza klorê topbaran kirin û di encamê de hejmarek kesên sivîl jiyana xwe ji dest dan û hejmarek din birîndar ketin. Di heman demê de li rojhilatî Şamê li taxên Cober û Qabûn şer di navbera Artêşa Azad û mîlîşeyên rejîmê de dijwar dibe û li gorî ku hate ragihandin ku gelek ziyanên madî û canî gihane leşkerên rejîmê. Li gundewarê Hemayê li navçeya Sehlilxab, ketîbeyên Artêşa Azad di daxuyaniyekê de ragihandin ku wan bajarokê Sermaniyê bi tevahî kontrol kirin. Ji aliyê xwe ve Firqa Sahilî ya ku bi ser Artêşa Azad ve da diyarkirin ku hêzên wê baseke hêzên rejîmê li ser rêbenda Berekê teqandin û di encama wê de bêtirî 50 leşkerên rejîmê ku di nav wan de efser hebûn hatin kuştin. Her wisa hîn çalakvanan dane zanîn ku leşker û şebîheyên rejîmê ji rêbendên xwe yê li gundê Sirêhîn vekişiyan. Li başûrî gundewarê Idlibê artêşa El Fetih diyar kir ku hêzên wê tankeke leşkerên rejîmê li ber deriyê kampa Qermîd teqandin. Her wisa li derdora kampa Qermîd û rêbendên Gaziyê Biyût û Medacin pevçûnên tund di navbera artêşa Azad û hêzên rejîmê de qewimîn. Hêjayê bîrxistinê ye ku duh artêşa Azad çar rêbendên rejîmê û girê Esfîn yê stratîjî kontrol kir. Hevdem li gundewarê Idlibê li navçeya Cisr Şixûr, ketîbeyên Artêşa Azad rêbendên El Tel, Zilêta, Masara û Eyn Sibil kontrol kirin û di encamê de heft tankên rejîmê hatin têkşikandin û gelek ziyanên madî û canî gihane leşkerên rejîmê. Li aliyekî din hîn jêderan dane zanîn ku bi dehan ji termên efser û leşkerên rejîmê gihane Nexweşxaneya Wetenî ya navçeya Cisr Şixûr. Sed sal bi ser qîrkirina Ermeniyê re derbas bû ku ji aliyê 21 welatan ve wek cinosayd li dijî gelê Ermenî bi fermî hatiye naskirin. Parlamenterê Ermenî yê li Parlamentoya Kurdistanê proje yasayek pêşkêşî seroketiya parlamentoyê kir û tê de daxwaz kir ku cenosayd li dijî gelê Ermenî bi fermî nas bike. Li Parlamentoya Kurdistanê jî Frankisiyona Ermeniyan ku ji parlamentoyekî pêk te, proje yasayek bi navê Naskirina Cinosayda Ermeniyan pêşkêşî seroketiya parlamentoyê kir. Tê çavrêkirin ku xwendina yekê jê re were kirin. Nêzîkî 3500 Ermenî li Başûrî Kurdistanê dijîn ku piraniya wan li her du gundên Ewzirik û Hevrêzik yên bi ser Zaxo ve dijîn. Bi boneya sarvegela sedan a komkujiya Sêf û komkujiya Ermeniya û Suryaniyan ku dewleta Osmanliyan di 24 Nîsanê 1915 de li dijî gelê Suryanî û Ermenî pêk anîbû, Desteya Rêvebir a Partiya Yeketiya Suryaniyan daxuyaniyeke nivîskî weşand. Partiya Yeketiya Suryaniyan van sîsteman ku bi yekalî û tunekirin ku kuştin û koçberî bingehên dikir, Kiryanên ne tenê li dijî gelê Suryaniyan lê belê li dijî civakê bi tevahî û giştiya mirovahiyan e û bi daxuyaniyê de hatiye gotin, Em wekî partî em heta dawî li doza sêf û ba pirsên xwe xwedî derdikevin. Ji ber vê yekê em bang li hemû dewletên cîhanê dikin ku komkujiya sêf û ku li dijî gelê Suryaniyan hatiye bi fermî nas bikin. Her wiha em bang li hikûmeta Tirkiyeyê dikin ku komkujiya qîrkirina Suryaniyan bi awayekî fermî nas bike. Îro sed sal li ser komkujiya Ermeniyan bi destê desthilatdariyê Osmanlî re derbas dibe û Ermeniyan cîhanê çalakiyan li dar dixin û vê boneyê bi bîr tînin. Tê zanîn ku di vê komkujiyê de milyonek û nîv milyon kes Ermenî hatiye kuştin. Lê hikûmeta Tirkî tanha vê boneyê înkar dike. Hûrguliyên bêtir li ser vê mijarê di rapora bê de em temaşe bikin. Dewleta Osmanî di Nîsana sala 1915 de fermana sergurkirina Ermeniyan derxistin. Dewleta Osmanî dibêje biryara sergurkirina Ermeniyan ew bû ku Ermenî di şerê di navbera Osmanî û Rûsyayê de derkeve wê piştgiriya dewleta Rûsî bike. Ermenî ber bi Iraqê û Sûriya ve koçber dibin û hin ji kerwanên Ermeniyan xweşqirkirinê xilas dikin. Hinek ji wan di rê de ji aliyê cendirmeyên Tirk û aliyên Himêdî ve tên kuştin. Ermenî di bin kontrola Rûsyê de li Wanê dewleteke Ermenî di ava dike, lê temenê vê dewletê nakişîne. Bi texwînkirina leşkerên Osmanî qirkirina herî mezin li Wanê pêk tê. Di sala 1916 de dewleta Rûsyayê dikeve erdê Osmaniyan de û herêma Serhedê dagir dike û sala meceriyê dest pê dike. Ermenî bi Rûsyayê re bi sedhezaran miletê Kurd dikujin û tola xwe hil didin û bi hezaran ji miletê Kurd ji tirsa qirkirinê ber bi aliyê başûr ve koçber dibin. Her wiha li gorî hin çavdêran ku leşkerên Rûs hemî li nav gundan kom kirin û piştre jin û mêr û zarok ji hev cuda kirin ku her grûbekê bixin xaniyekî de wan bişewitînin. Di nav eskerên Rûs de Ermenî hebûn, bi Kurdî dizanîbûn. Wan Ermenên ji ber qetlîmê reviyabûn û paşî bi eskerên Rûs ve para hatibûn û destdirêjî bi jinan re dikirin û ew pîs dikirin. Dewletên Rûs û Îngilîzî li hev kiribin ku her yekê ji aliyekî êrîşî Osmaniyan bike, ku ji hola rakin. Îngilîzî dikevin Iraqê û Rûsya jî ji hêla xwe ve dikeve herêma Serhedê dagir dike. Ji Ermeniyan hinek ji wan bi eskerên Rûs bi pêş ve dikişin û hinek ji Ermeniyan jî li Antolyayê belav dibin û tola xwe hil didin. Dewleta Osmanî jî salên 1918 ta sala 1920 careke din dest bi qirkirina Ermeniyan dike. Yên tên kuştin ji xwe tên kuştin. Yên mayîn jî xwe dispêrin Komara Başûrê Qafqazê. Ev komar ji aliyên Ermenî, Azarî û Corcî nehatibû avakirin. Navê wê jî Komara Başûrê Qofqazê bû. Bajar, navçe, bajarok û gundên ku Ermenî lê dijiyan, vegerandin gola xwînê. Ev komkujî weke komkujiya yekemîn ya sedsala bîstemîn di rûpela dîrokê de cih digire. Li ser komkujiya bi mirina bi sedhezaran kesan re sedsal derbas bû, lê hê jî rêveberiya Tirkiyê komkujiyê înkar dike. Belê temaşevanê hêja da ku em ser vê babetê rawestin aniha ji bajarê Fayn ji Denîmark li gel me ye dîroknas Muhsinê Seyda. Mamoste Muhsin tu bi xêr hatî vê bultenê sedsal li ser komkujiya Ermeniyan derbas dibe û ta niha ti pênasîn ji aliyê hikûmeta Tirkî ve nayê kirin. Ta ku em hinkî hûrguliyan ji temaşevanan re pêşkêş bikin, em dixwazin li ser vê babetê rawestin û tu hinek hûrgulî ji me re ragihînî ev babet, ev komkujî çawa çêbû? Spas ji bo we. Bi rastî helwesta dewleta Tirkî ne wekî berê ye. Heta demeke dirêj hikûmetên Tirkî yên ku li Tirkiyê ava bûbûn, Ji binî de inkar dikirin ku ev komkujî çênebûye. Lê guhertinek di helwesta dewleta Tirkî de çêbû di siya hikûmeta AK Partiyê de ku mukir nayê wekî komkujî lê dibêje ev tiştê çêbûye wekî wekî mesat, karesatekê nav lê dike. Lê heta vê gavê Dewleta Tirk mukir nayê ku wekî komkujiyek çêbûye, ji bo vê jî hin gav di navbera Komara Ermenistanê û Tirkî de çêbûn ku Tirkî daxwaz kiriye wekî komîtek çêbibe ji bo ev kar bibe karê dîroknasan li gor belgeyan, li gor dogumêntan vê mijarê behs bikin, neke nekeve çarçewa mesela siyasî. Lê em yanî ez ne li gel wê yekê me ku Tirkî helwesta wê wekî berê ye. Yanî ev e tevî ne li gor daxwazê ye. Tevî ku kes îro nikare bibêje ev komkujî çênebûye, ev karesat bi serê vî miletê li ser axa bav û kalê xwe ku koçber bû ji milyonekî heta milyon û nîvek 100% ne diyar e ka çiqas e ne hatine şehîd bûne, hatine bûne qurbanî. Lê helwesta Tirkî guhertinek yanî wekî em bibêjin gavek ber bi pêş ve ye li gor hikûmetên dewletên Tirkiyê berê. Belê birêz Muhsin em dixwazin sedsalî paş de vegerin. Sedemên vê bûyerê çi bûn? Çima Osmanliyan tenê Ermenî kuştin? Milyonek û nîv kes hejmarek gelekî bilind e. Ev mijar ez bawer im wê wext têrê neke ku tu bibêjî çima ev e di herba di şerê cîhanê a yekê de ku çêbûye. Pêş wê jî komkujiyek çê hin komkujî çêbûn di salê 1894 heta 96 di siya di wexta Siltan Ebdulhemîd e ku nav lê kirî ew ên firsan eyaletên Hemîdiye ku çêkiribûn. Lê komkujiya sereke di herba yekê de çêbû. Em dikarin vê komkujiyê lê yanî nav lê bikin ew sebebên wê gelek sebeb hene ku çêbûn. Hin jê mesela tu dizanî Kurd, Ermen, Ereb gelek daxwazê wan di şerê yekê de hebûn ku bibine miletekî serbixwe û li ser axa xwe bijîn. Ev nakokî di nava şer de ku çêbûn di hin. Helwesta hin Ermenan, siyasetmedarên wan ji ji û piştgiriya wan bi Rûs re, em dikarin vê bêjin ev yek dibe ku ji hin ji ji bûyerên ji sebebê vê bûyerê be. Lê bi rastî dewleta Tirk di di herba yekê de xwest xwe ji Ermenan xelas bike ji ber ku didîn daxwazên Ermenan wê gelekî wek wan nav lê dikir ku em bibêjin tabûrê pêncaye di nava wan de wilo lê dinerîn. Belê. Birêz Mihsen ez dixwazim ji te vê derê pirs bikim, ti têkiliyên Kurdan bi vê gunehê hene, bi vê komkujiyê hene? Pir caran em dibîsin ku Ermenî Kurdan jî tawanbar dikin dibêjin we gelê me kuştiye. Li ser vê yekê helwesta Kurdan wê çawa be? Rastînî Kurdan Ermenî kuştin? Heger bi rastî niha Kurdan jî hin Kurdan hin Ermen kuştin û hin Ermenan jî hin Kurd kuştin. Lê ji ber ku em bibêjin Kurdan ne wekî Kurd Ermen kuştin. Çima jî? Ji ber ew Kurdên ku Kurdên deverên ku Kurd û Ermen têkilî cografî li cem wan li ber hev hebû. Di wir de hin nakokî çêbûn em dibêjin. Lê Kurd wekî milet ti dewra wî di vî şerî de tune û di vê komkujiyê de tune. Berevajî vî hawî gelek ji navdarên Kurda, gelek ji malbatên Kurda em dizanin Ermen bi cî kirin, xwedî kirin, xwe li xwe li tirsnakî û li xeterê qelibandin ku wan ew bike. Ez karim hin nav bibêjim, bo nimûne dîndarekî Kurd wekî Seîdê Nûrsî diyar e ku di gava di şer de bû bi xwe dibêje ku wî gelek Ermen parastine. Belê. Em Seydayê Mela Ebdulatîf ku yekî melakî navdar e li Amûdê tê naskirin, destnivîsa wî li cem min e, di wir de dibêje dibê ev şerê ku çêbû, ev kuştina çêbû, gelek kesên guneh ji Ermenan bêguneh tê de çûn û ev tiştê çêbûye dûrî şerîetê ye. Yanî wekî kurdekî misilman istinkar dike vî tiştî. Û dîroknasên kurdan jî ez dibêm belkî baştirîn nivîs Kemal Ehmed Mezher li ser nivîsiye û berî demekê sala 2012 de kitêbek çêbû wekî têzeke doktora Doktor Hogir Tewfîq li ser nivîsiye. Li nav Kurdên me yê Sûrî dostê me Faris Osman kitêbek baş li ser vê meseleyê nivîsiye. Hin netewperestên Ermen dixwazin Timî vî tiştî bibêjin ku destê Kurda tê heye. Lê ew Kurdê tê de hebin kî bin, cerîmak çêbûye kê kiribe ev cerîme ye. Û gelek Kurdên me jî ê ku niha li Sûriyê em navê wan dibêjin Kurdên mihacir, ew jî ji ber Rûs û Ermenan reviyan yanî. Evaya em karin bêjin şerekî navxweyî çêbû di nav şerê dinyayê yekê de. Di nav vî şerî de jî wê bêguman gelek kesên bêguneh di vî şerî de çûne. Û kuştinek çêbûye û bi rastî jî ev mijar li ser medyayê wê ne gelekî baş be mirov munaqeşe bike. Ev baya dibe karê kesên dîroknas û ku bi hawakî dûr li siyasetê li vê çîrokê bine. Ji ber gelekî têkiliyên vê mijarê hene wê li ser medyayê ne gelekî baş be. Îro kurdên kurdên li Rojhilata Navîn û Ermen û Ereb em bi hewceyî Ku çawa bi hev re bijîn. Em bi hewce ne çawa vê karesata di heqê Ermenan de çêbûye, çawa edalet bi heq bibe û çawa careke din ev tişt bi heqê ti kesî din dubare nebe. Ne Ermenan, ne Suryanan, ne Kurdan, ne Xiristiyanan, ne Misilmanan. Em Belê birêz Mihsin ji bo kurtbûna demê biborîne em ê te qut bikin li vê derê ji bajarê Fayn ji Denîmark li gel me bû dîrokvan û nivîskar Mihsinê Seyda gelek spas. Tirkî balyozê xwe li Nemsayê vexwest wekû nerazîbûnekê li ser venêsîna komkujiyê Ermeniyan ji hêla hikûmeta Nemsawî. Agahiyên bêhtir di rapora bê de em temaşe bikin. Roja Çarşemê Tirkiyê ragihand ku wê balyozê xwe li Nimsayê ji bo rawêjkariyê vexwest, wekî protestoyekê li ser venasîneke sembolî ya Berlemana Nimsayê bi qirkirina Ermenan di dema Sultangeha Osmanî de di Şerê Cîhanî yê Yekem de. Wezareta Karê Derve ya Tirkî di daxuyaniya xwe de got ku ragihandina Perlemanê Nimsayê nakokiyên herdemî anîn holê di warê têkiliyên dostane û girêdanên Tirkî û Nimsayê de. Ji ber wê Tirkiyê biryar da û balyozê xwe vexwest. Hêjayê gotinê ye ku beriya du rojan hîn parlamenterên Nimsawî xulekeke bêdeng ji bo cangoriyên Ermen rawestîn. û ew wekî qirkirina Ermenan bi nav kir. Ji ber wê jî ev yek bû cihê hêrsbûnê li ba Tirkiyê. Ji ber ku Nimsa weke hevalbendeke Sultangeha Osmanî bû û ti carî ev helwest nestendiye. Wezareta Karê Derve ya Tirk ev gav bi gaveke layenger û cudaxwaz bi nav kir û ew nepecirand. Hêjayê gotinê ye ku qirkirina Ermenan di 24 ê Evrêla sala 2015 de li ser destê Osmaniyan pêk hat. Lê heya niha Tirkî venasînê pêk nake û dibêje ku Ermen ji ber birçîbûnê jiyana xwe ji dest dan di dema şerê li dijî Rûsan de. Belê temaşevanên jê dîsa em li ser heman babetê bimînin anha li gel me ye Doktor Kemal Seydo ji Komeleya Gelên Gefkirî ji bajarê Berlînê li Almanya li gel me ye. Doktor Kemal tu bi xêr hatî vê bultenê. Milyonek û 500 hezar kes hatiye kuştin û ev name û ev nav hatine belgekirin. Gelo tu nabînî ev hêjmareke gelekî bilind e û çawa hatiye belgekirin di demeke ku hîn teknolojiya û hîn tiştên werger li wê demê de tune bû? Êvar baş kekê Evdo. Ez nizanim tu behsa çi dikî. Ew milyon nîvik ku hatine kuştin te dî Ermenî miletekî xiristiyan in, mesîhî ne. Sedê sala ye kilîseyên wan hene, dêrên wan hene. Ne wek yên musilman, ereb û kurdan e te dî kîj dayika xwe bûye nanisînin li wê derê temîd heye, kilîseyên wan heye. Her kilîseyek, her dêrek dizanin çend endamên wê hene, çend malbatê wê hene, gelekî rêxistinkirî ne û organîzekirî ne. Belê. Birêz Kemal, li vê derê tiştekî din jî tê bala merowan, çima Tirkiyê ev pêkhat bi taybet xwest ku tune bike? Yanî di wê di wê serdemê de gelekî pêkhateyên din hebûn li dora Osmaliyan. Çima Osmaliyan tenê ev hejmara mezin li dijî vê netewê kir? Kekê Ebdo, em dizanin dewleta Osmanî dewleteke gelekî fereh bû heta sînorê paytexta Nemsa, Viyêna hatibû. Di qurna di sedsala 19 de piştî ku li Bosna Hersekê, li Slovenya, li Serbiya, li Lyonanê bi taybetî 1826 serhildana xelkê Yonanê bû, dewleta Osmanî hema hema ji Ewropa hat derxistin. Wê demê xwest ku hikûmdariya xwe li beşê Rojilhat yanê li Ermenistanê, li Kurdistanê, li welatên Ereban xurt bike û gelê herî mezin ku Xiristiyan bû di wê demê de li aliyê Asya, li Asya Biçûk Ermenî bûn. Xwest ku Ermeniya qir bike ji ber ku îdeolojiya wê demê îdeolojiya pen Turkîzmê bû yan jî berî wê pan-îslamîzmê bû. Îdeolojiya destpêkê pan-osmanîzm bû. Piştî ku pan-osmanîzm têk çû, miletên xiristiyan li Ewropa azad bûn, îdeolojî bû îdeolojiya pan-îslamîzmê. Qirkirina Ermeniya armanc ew bû ku welatek bê avakirin ku tenê Musliman hebin. Mirov dikare niha li gel rewşa DAIŞ'ê jî birdê bide bero hevdu. Di hundirê welatkî de tenê yek dîn û yek ol hebe. Belê Doktor Kemal tu jî wek endamekî di Komelaya Gelên Gefkirî de di texmîna te de ev dihate wateya ku hikûmeta Osmanlî di wê demê de da vî gelî tune bike. Tu niha jî dibînî bandora vê yekê vê komkujiyê hişt ku nexşe û xerîteya welatê Ermînya gelekî biçûk bibe. Rast e, li gelek deverên ku niha Kurd lê hene wê wextê bi Ermenî bi Kurdan ran dijîn. Te dît vê pirsê de jî navbera Kurd û Ermeniya de jî nakokî hene. Ermenî dibêjin hin bajarên wek Diyarbekirê bajarên Ermeniyan e lê ev ne rast e. Rast e Ermenî li wê derê hebûn lê Ermenî li gelek deveran ne piranî bûn. Li hin deveran Ermenî piranî bûn. Ermenî hatin qirkirin. Mirov wexta behsa Kîlîkya bike, Edenê, Deşta Çukurovayê gelek Ermenî lê hatin kuştin. Li Stenbûlê gelek Ermenî hebûn hatin kuştin. Hemû hatin qirkirin. Di ew ê Nîsana 1915 de bi alî Dêrizorê de şandin. Heyf û mixabin tiştekî sîmbolîk e. Kinîseya dawî li Dêrizorê. ya ku qurbaniyên cênosayda li dijî Ermeniyan bi bîr tanî, ew jî ji aliyê rikeberiya Sûriyê bi taybetî ji aliya DAIŞ'ê û grûpên din ên çekdar hat wêrankirin. Belê Doktor Kemal Seyîdo, endamê Komeleya Gelên Gefkirî ku tu ji Berlînê li gel me bû gelek spas. Belê temaşevan hêja bultena me berdewam e navbereke biçûk û li we veger. Diriya hemî alavên ragihandinê de. Diriya hemî alavên ragihandinê de. Em bi we re ne. Her nûçeyek gelek şiroveyan dide. Eger tu bixwaze nas bike ji li dora te çê dibe. Gulal Yanî Orient News, bajarê Girkêlegê. Sadûn Sîno Orient News, Dirbêsiyê. Sîpan Dêrkî ji bo Orient News, Swêsra. Şêrwan Mele Brahîm Orient News, Hewlêr. Ciwan El Kurdî Orient News, Amûdê. Muhyedîn Îso Orient News, Vienna. Ekrem Salih Orient News, Hesekê. Ciwan Îbiş Orient News, Efrîn. Îmad Kurd Orient News, Qamişlo. Meksî Mila Îsa Orient News, Berlîn. Welat Bekir, Orient News, ji Meydana Azadî li bajarê Kobanî. Bultena Kurdî di Orient News de. Yê ku bihîstiye. Ne wek yê ku dîtiye. Pevçûnên demî li devera Til Hemîsê û kuştina serkirdeyekî DAIŞ'ê. Li Rojavayê Kobanê pevçûn û dezgeha xêrxwaziyê ya Berezanî 70 ton ard derbasî bajarê Kobanê dike. Li gundewarê Hemayê pevçûn û Artêşa Azad bajarokê Sermanya kontrol dike. Dubare silav. Li Amûdê û bi helkefta dawîbûna ezmûnên şagirtên asta yekemîn Komîteya Sûlîn ya Xumxariya Zarokan pêşangeheke hunerî li navenda Newroz li dar xist. Di pêşangehê de gelek çalakiyên zarokan hatin pêşkêşkirin û dê ev pêşangeh ta du rojan dirêj bike. Şaredariya bajarê Dirbasiyê dest bi hejmarek proje kir da ku kolan û hîn deverên bajêr werin paqijkirin. Lê hîn welatiyên bajêr li ser karê şaredariyê ne razî bûn. Ji bo naskirina bêhtir em li rapora nûçegihanê me Rûdî Çolî temaşe bikin. Hilbijartinên şaredariyên gel yên girêdayî Rêveberiya Xweser bi dawî bûn. Li bajarê Dirbêsiyê jî şaredarî dest bi karê xwe kir. Her wiha li gorî serokê wê gelek proje wan pêşkêşî rêveberiyê kirin û niha li benda erêkirina wan e ta ku dest bi cîkirina projeyê xwe bikin. Projeyên xwe yê 2015 de rakirina hey'a xwe yê a şaredariya û ku em karibin tişkî ji bajarê xwe re bikin yanî hedeeqne henin di bajêr de ku em hedeeqne di bajêr de çêkin lîstokê zaroka tê hebin tişnî tişnî xweş em tê çêkin ya dida proja ziftê havîm ser me tê Qûmama bajêr rastî dema rejîmê davêtin kêleka bajêr û îhmal li ser hebû derman nedibû. Niha derman me xwestî derman hinek gihayî me jî û ciyê qûmamê jî me eqd bi ciyê înşeata çêkirî metrêksê cenzîr anîn niha wa tê dişixulin kar dikin. Ji aliyê xwe de welatiyên bajar tevî karê şaredariyê lê gazinê wan pir bûn. Ji aliyê xizmetiyê, bi taybet hatina havînê û pêre pirbûna gemarê, her wiha nexweşiyên gojê çêdibin. Em ê têkevin havînî dê germa heye, em dixwazin paqijî bajarê me paqij bibe. Ji alî elektrîkê dibê elektrîkê biwefirînin ji ber germa heye dibê saetê wê bêtir zêde bibin ji bo milet karibe biqedîne. Germa îsal xuyayê ji ziftana wê xuyayê germa wê jî wê xurt dibe. Em zanin di alî emel de rastiyê ne kar dibin. Di alî çandinîna dara de, di alî paqijiya de gelek aliya de baş e. Lê di aliyê de hîna kêmanî heye. Em dixwazin di alî di gelek aliyê de hîna kêmanî heye. Em dixwazin ser van bi taybetî ser meselê riya de û çûn û hatina de paqijiya beled hîna tê xwastin. Hêjayê gotinê temenê şaredariya bajar sê salî ye û dikarîbû gavin baş rabin. Tevî nerazîbûna beşek ji welatiyan û di dema pêş de ê karê wê li ser erdê were xuyakirin. Rodî Çolî, Orient News, Dirbêsiyê. Bi helkefta 117mîn sal li ser rojnamegeriya Kurdî gelo wê ragihandina Kurdî karibe bibe berdevkê êşa penaberên Sûrî? Agahiyên bêtir di raporên nûçegihanê me Rodî Îbrahîm em temaşe bikin. 117mîn salvegera cejna rojnamevaniya Kurdî li Kampa Domîz bi rê ve çû. Ji layê çend rêxistin û Partî Dîmoqratî Kurdistan Sûriya û tê de hejmarek ji rojnamevanên Kurd hatin xelatkirin. Ragihandin desthilata çara ye di her civatekê de û rolek wê yê mezin di guhertin û pêşxistina civakê de heye. Gelo ragihandina Kurdî hemberî çîrokên penaberên li kampa jiyan dikin çi deng vedan daye û bandora wê li ser jiyana wan. Rojnamevaniya Kurd bi rastî berûpêş çûye û êş û azarên penaberên Kurd yê ku beşdar bûne li Herêma Kurdistanê û derveyî Herêma Kurdistanê bi rengekî ciwan bi erkê xwe dirabê û em hêvîdar in pêşketin bo hemû rojnamevanên Kurd bin. Yekemîn kovar bi navê Kurdistan di sala 1898 an li Qahîra ser destê Miqdad Midhet Bedirxan û ji wê demê ta niha Bi dehan rojname û kenal û radyo û hemû cûreyên ragihandinê di nav Kurda de hatine damezrandin û bi taybet piştî şoreşa azadiyê li Sûrî. Lê li gorî hin çavdêran ta niha ragihandina Kurdî di xelekekê teng de ye û ne azad e, lewma rojnamevanên Kurd rastî îşkence û girtin û derkirinê tên. Maalesef em dibînin tiştekê gelekî kirêt û xerab e heta niha em wê rojnama heqîqî di nav me Kurda de hîn me nedîtiye. Maalesef bûye rojnama yekî layanî eyan ber berjewendiyên partîtî de. Maalesef xwezî em bibînin rojnameke Kurdî bi heq û heqîqî di xizmeta miletê xwe de dûrî nakokiyên û vên van propagandên û. Ê ku bihîstiye ne wek ê ku dîtiye. Ew e slogana bûltena kurdî di Orient News de. Penaber çawa behsa karê beşê kurdî di Orient News de dikin? Weke ku wan ha dîtî qenala yekemîn bû ya ku behsa penaberiyê kir û behsa penaberê li Kurdistanê kir û ya ku gotî kampa Domîz êşa ku nayê ji bîr kirin serkeftin bû. Diyar e ragihandina kurdî di kar û xebatên xwe de qels e. Lewma hê jî rexne lê tê kirin û ne cihê razîbûna xelkê ye. Çavê penaberan tim li rojnamegeriya kurdî ye ku behsa kul û derdê wan bike. Di 117mîn salvegera cejna rojnamegeriya kurdî de pirsa ku tê kirin gelo rojnamegeriya kurdî bi hemû cûreyên xwe dikarîbû bi erkê xwe beramberî wan rabe? Ji Kampa Domîz, Rod Îbrahîm, Orient News, Duhok. Li bajarê Hesekê li hola Cegerxwîn û bi bonaya salvegera 117mîn a cejna rojnamegeriya kurdî, Partiya Demokrata Pêşverûya Kurd çalakiyek li dar xist. Nûçegîhanê me Homan Cezîrî li wir amade bû û ev rapor ji me re amade kir. Em temaşe bikin. Tu Miqdadê Bedirxanî, tu zîrek û zîrevanî. Bi helkefta salvegera 117mîn ya Cejna Rojnamegeriya Kurdî çalakiyek bi boneya vejandina Roja Rojnamegeriyê ji aliyê Rêxistina Hesekê ya Partiya Demokratî Pêşverû a Kurd li Sûriyê li Hola Cegerxwîn hate lidarxistin. Bi beşdariya kesayetiyên Ereb û Xiristiyan û her wiha beşek ji nivîskar û siyasetmedaran. Em wek Rêxistina Hesekê ya Partiya Demokrata Pêşverû Kurd li Sûriyeyê îro me ev çalakî li dar xist li ser vejandina rojnamegeriya Kurdî bi helkeftina 117 salî ya rojnameya Kurdistan. Armanca me wek partî ji vê çalakiya hanê wefadarî bû ji şexsê Miqdad Bedirxan re got ew hevalê xwe ev rojname li dar xistin û ji bo bîranîna rojnameya Kurdî û pêşketina rojnameya Kurdî. Her wiha gotinek ji aliyê lêkolînerê Kurd Birêz Salih Heydo ve hate xwendin û tê de dîroka malbata Bedirxan û bi taybet rola Mîr Miqdad Medhet Bedirxan û dîroka rojnameya Kurdistan hate şirovekirin. Di bîranînê de rola jina Kurd di warê ragihandinê de bilind hate nirxandin. Di nerîna min de jina Kurd ji berê de rolek pir mezin dilîst di warê ragihandinê de wek mînak Rewşen Bedirxan, Hefsa Xanim û gelek jinên Kurd bi kêlek kêleka zilam di hemû wara de û di nav wan wara de warê ragihandinê de gelek dorên mezin dilîstin û di vê roja hazir de Di van rojê giring de rola jin rola jinê pir mezin bû di warê ragihandinê de û karîbû beşdarbûna xwe amade bike di van roja de. Derbarê ragihandina kurdî ya nûjen hin rexn û têbînên beşdaran hebûn, nemaze di mijara bandora aliyên siyasî li ser ragihandina kurdî. Ragihandin ta karibe xizmeta miletê xwe û welatê xwe bike, berî her tiştî divê karibe xwe rêzgar bike ji hemê qiyûdê li ser xaseten destdanîna partiyan li ser ew ji nahya aborî xizmeta cîhatnî mueyen bike, ev nahêle ke xizmeta miletê xwe û welatê xwe bike. Bi rastî divê xwe rêzgar bike ji hemê va qiyûde heta karibe xizmetê bike. 117 saliya cejna rojnamegeriyê tê vejandin ku ji dema çapkirina rojnameya Kurdistan û ta roja îro ragihandina kurdî bi hemû beşên xwe çalak û berdewam e û li gor helwesta kolana kurdî dibe ku kêmasî jî hebin. Homen Cezîrî Orient News, Hesekê. Tevî ku 117 sal li ser çapkirina yekemîn rojnameya kurdî derbas dibe, lê temenê ragihandina kurdî ya berçav tenê çar sal in. Û bi taybet piştî destpêkirina şoreşa Sûrî ku dikarîbû gavên paş bavêje, lê tevî wilo jî hîn astengî û zehmetî li hemberî vê ragihandinê disekinin. Di rapora Ciwan li Kurdî de agahiyên bêhtir em temaşe bikin. Belê guhdarên delal ev bûn nûçeyê me yê îro. Li her welatekî pêşketî ragihandineke azad heye û li Sûriyê wego tê dizanîn hemû dezgeh û tilvizyon girêdayî siyaseta rejîma Be'es bûn. Lê piştî şoreşa Sûriyê gelek derfet ji rojnamevana re vebû, bi taybet rojnamevanên Kurd ku dikarîbûn gavin pêşketî bavêjin. Di van çend salê dawî de ragihandina Kurdî karîbû bigihê milet. Ji ber ew welatiyê ne pispor di warê ragihandinê de çêbû, ew ê karibe ser êşê xwe biaxive, ser êşê milet bi giştî. Ji ber wilo ragihandin di vê demê de bêtir nêzîkî milet e. Di Kurd di nav Kurda de ji xwe berê Ragihandin tune bû tenê belavokê partiya bû dihatin belavkirin ew jî nerîna xwenî siyasî bela dikirin ser xelkê lê anha welatî di riya alavên ragihandinê ê çêbûne kari rexnê xwe bike kari bêje bê ev siyaset mulaîmî mîne yan ne mulaîmî mîne. Qelsbûna kar, herwiha kêmbûna alavên teknîkî û pisporan an kesên xwedî xibret di warê ragihandinê de Pêre qelsbûna azadiya kar pirsgirêkên herî sereke bûn di karê rojnamevanên Kurd de li Sûriyê. Piştî çar sal ez dikarim bêjim heke muqarena xwe bi deverên din bikin li Sûrî ragihandina Kurdî giyayê asteke baş. Lê hin rexin hene teban di karê rojnamevaniyê de ew teban mesela rexna vedigere ser Desthilatdarê li deverê yek jê û ê karê rojnamevantiyê dimeşîn û sîstemê jê re datîne. Em dîsa jî dibêjin alî ruxseta yek jê a di dua ji alî tîcaha rojnamevan bi xwe yanî ew li ser ferz dike û ew mesîrê wî rojnamevanê dihedîn û pêş ketî ya na yanî. Yekemîn hewcedarî wê weke ragihandin û weke Kesê karê ragihandinê dike, ew bê bi hewcedarî karê profesyonal in, karê îhtîrafî ye û ev jî vedigere li wan ew rêxistinên navdewletî ku karibin ji wilo bêtir alîkariya rojnamevana bikin, ew çalakvanê ragihandinê ev e. Em bi hacetî karê profesyonal in. Avakirina dezgeh û alavên ragihandinê ne bes e ku ragihandineke azad û pêşketî were avakirin. Tevî ku 117 sal di ser çapkirina yekemîn rojnameya kurdî re derbas bû. Ragihandina kurdî li Sûriyeyê dikarîbû gavin baş bi dest xîne, wek avakirina dezgehên taybet bi xwe, lê tevî wilo kêmanî her wiha pirsgirêkên wan pir in. Ciwan li Kurdî Orient News, Amûdê. Di van salê dawî de pir qenalên kurdî, kovar, pirtûk derdikevin. Serkeftineke pir mezin e tê de. Lê hîn jî hin qenalên kurdî hene di cîna de cîna de temsîla xetên hizbî dikin. Gerek ragihandina kurdî karibe mafê kurda bi tevayî biparêze. Bi taybet jî ev şoreşa ku niha dest pê kiriye, Kurd ji xwe ji kevn de jiyan dikin şoreşê. Bi rastî ji cerga şoreşê ev çar sal dest pê kiriye. Em ji warekî tine derketin, em ketin yanî qenat nîmey xas çêbûn. Meşakilê me radigihînin bes ne bi şeklekî yanî bêtir em dixwazin. Em dixwazin xortê me bêtir guhdar bikin ser îlamê û dewratê wan vekin ji wan re heta biehilin karibin ku bielimin îlam. Di çar salê dawî de ragihandina a kurdî ragihandina kurdî gelkî yanî gavnî baş avêtinekî pêş ketin bi bi fedla ev qenatê ê ezmaniyê fedaî ji Kurdistana Başûr de yanî. Li Rojava hinek kêmaniyê me gelekî hene. Muedatê me kêm in, ekadîmî ê di ragihandinê kêm dikin, tedêl ragihandinê dikin yanî. Yanî kes niyan kar di ragihandinê kar dikin, giş ê mihnet yanî muwatin sihafî ne. Ragihandinê û karê îlamî bêtir di destpêka şoreşê dest pê kir. Bi rastî di destpêkê de yanî xort ninûhatî bûn. Ji bilî ew kesê ku di ragihandinê warê ragihandinê de akademî bûn kar dikirin, xortên nû hatî bûn kar dikirin bi bi mueddatên gelkî kêm yanî. Ew xortana bi dafeekî kar dikirin, karekî dixwestin fikra xwe bigihînin, cîkî inû va şoreşê xwepêşindanin dixwazin dengê xwe bigihînin xelkê. Nisbe ji îlamê kurdî re gavên gelkî baş hat avêtin bi me. Ew ji netîca zirûfê berê tengayî hebû, mesail emnî hebûn. Mesela lê anuka di îro di piştî vê tewrê vir de em nerin gelek gavên mezin hatin avêtin. Nisbet ji îlamê kurdî re. Tevî wê tunebûnayî le lê xutmenî baş bûn. Wînê jî teban tişt hene yanî wek dibê hinek kêmanî hene di kêmbûna murasilê dime meselen kêmbûna vana ji wê bitewin ma mirûr zemen di rayan bide û ev gavana pêş diherin. Piştî derbasbûna 117 salan bi ser derxistina yekem rojnameya kurdî bi navê Kurdistan, em dibînin ku ragihandina kurdî bi taybet di nav Sûriye û Rojavayê Kurdistanê de ragihandinek li paş de mayê. Ji ber ku sedemên paşketinê bi rastî ne sedemên teknîkî ne, ne sedemên aborî ne wek ku tê gotin. Lê sedema serekî nebûna azadiyê. Ê rojnamevan nikare bi azadî kar bike. Niha ez bawer jî dikim ku çi mijarê ê giring, ê herî giring hene, ê herî hestiyar rojnamevanê me, nûçegihanê kanala ê ku li vir kar dikin nikarin wan mijara bişopînin, bikin raport, bikin nûçe ji ber ku ne azad. Belê temaşevan hêja ji navçeyên Kurdî me ev çend kurte nûçe ji we re amade kirine em bi hev re temaşe bikin. Li gundê Xaşûgayê ku 12 kîlometran dikeve başûrê rojavayî bajarokê Tilbirak ku di operasyona Tilbirak de hatibû rizgarkirin, komîn lê hate avakirin. Rêxistina Yekîtiya Star a Qamişlo li taxên Enteriyê, Kornîş û Qinat Suwês komînên jinan ava kirin. Ji bo avakirina komînan civînên cuda bi tevlîbûna dehan jinan hatin lidarxistin. Li Qamişlo Hevlebenda Jina Azad a Rojava bi armanca pêşxistin û belavkirina hişmendiya xwendinê, her wiha xwendina bi zimanê dayikê, amadekariyên xwe bo vekirina pirtûkxaneyekê dike. Komîteya Çavdêrî û Parastina Welatiyan a girêdayî Desteya Zumhêrê ya Efrînê madeyên demborî desteser kir. Şaxê Yekîtiya Rewşenbîrên Kurd a Serêkaniyê bi boneya 22 Nîsanê şahiyek li dar xistin. Şahî li Navenda Çand û Hunerê ya Waşûkanî ya li bajarê Serêkaniyê bi tevlîbûna hejmarek rewşenbîr û dehan welatiyên bajar bi rêzgirtinê dest pê kir. Ji bo avakirina saloneke taybet bi konferansan li bajarê Dêrikê, şandeyek ji Komeleya Cîhana Nû ya Holanda ya Endizyan û Huneriyê seredana bajêr kir. Arsalan hunermendê Kurd yê bi nav û deng ku ji xelkê bajarê Mihabadê yê Rojhilatê Kurdistanê ye, bi sedema rûdaweke trafîkê jiyana xwe ji dest da. Belê temaşevan hêja bulten li vir bi dawî tê niha jî dubare kirina sernûçeyan. Pevçûnên demî li devera Til Hemîsê û kuştina serkirdeyekî DAIŞ'ê. Li Rojavayê Kobanê pevçûn û dezgeha xêrxwaziyê ya Barzanî 70 ton ard derbasî bajarê Kobanê dike. Li gundewarê Hemayê Artêşa Azad bajarokê Sermanî kontrol dike. Belê temaşevan hêja li vir nûçeyên me bi dawî hatin. Heta nîvultena siba her şad û bextewar bin.